Hechecîlok di bin baskê dêrikê de hêlîna xwe ava dikin û dapîra min çincîra xeman dihejîne. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Di xeleka me ya îro ji tûrê dapîrê kerwanê me gelkî ji dêrikê dûr nakeve. Tenê du kîlometra ber bi bakurê rojavayê Dêrikê ve em ê biçin ta em bigihin gundê Kanî Nemê. Guhdarên me yên hêja, cihê Kanî Nemê li ser nexşeya gundewarên derdora Dêrikê bi rûndikin dapîra min şil bûye û nediyar e. Ji ber tenê 13 avahî di Kanî Nemê de mane. Sînorê gund ji aliyê rojava ve Gerdemî ye û ji aliyê başûr ve Girzerk e, her wisa ji aliyê bakur ve jî Qeserdî be û ji aliyê rojhelat ve bajarê Dêrikê ye. Rûberê avakirî li gund 600 mitrê çarkoşe ye û rûberê çandiniyê 500 hektar e. Ji bilî 100 hektar beyarêvale jî li derdora gund heye û piraniya çandiniyê li gund çandiniya kîzbera, genim û pambû e û her wisa mijûl in bi çandiniya şînî û bi taybetî şîniyên peyîzî. Û tenê 13 avayî li gundê Kanînemê mane û dora 200 kes tê de dijîn û piraniya xelkê wê Kera û Harûnî ne. Her wisa bi sedan kes ji xelkê Kanînemê ber bi Ewropa ve çûne, bi taybetî mesîhiyên gund û bi dehan kes penaberî Herêma Kurdistanê bûne. Û li ser astê xwendinê li gundê Kanînamê dibistanek seretayî heye û nêzîkî 40 xwendekaran tê de fêrî xwendinê dibin û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind dora 20 xwendevanên zankoyan hene, her wisa nêzîkî 60 bawernameyên zankoyan li Kanînamê peyda dibin.